Serekaniye li jêr dagirkeriya Tirkiyeyê qada tawanên hovane. Destdirêjî lê kir, ew hin gaft, lê dîsa jî kela dilê wî li zarokê bê guneh hênik nebû. Rabû îşkencelê kir, kuşt û avête. Ev kiryara kirêt yek ji rêze tawanên çekdarên komîkên îslamî yên opozisyona Sûriyayî ya girêdayî Tirkiyeyê dagirkere. Zarokê Iraqî çawa hat kuştin. Çekdarê bi navê Mistafa Abdulrezzaq el-Selamî berî du rojan zarokê sîwî yê bi navê Yasîn Ra'd el-Mahmûd ji taxa mehatê ya Serêkaniyê ya dagirkirî revandi. El-Selamî ku çekdarekî alayiya Suqur el-Şemal a girêdayî Tirkiyeyê dagirkere, zarokê Iraqî yê sîwî hingav dibû. Paşê ew bi kêr û keviran kuştibû û ew avê dibû pêşmala ku malbata wî lê bi ceh bûye. Wêneyên termê zarokê kuştî diyar dikin wekî destdirêjî lê hatiye kirin û bi îşkenceyeka dijwar hatiye kuştin. Herçendî tawankar ji hêla çekdarên opozisyonê ve hatibe girtin jî, heta niha tu daxuyanî ji hêla Tirkiya û komîkên wê yên çekdar ve nehatiye dayîn. Vê tawana hovane dengvedaneke mezin li duxwe hêla nemaze ku deverên Sûriyayê yên li jêr dagirkeriya Tirkiyeyê û komîkên wê bûne meydana tawanên rojane. Hêjayî gotine ye ku berî demekê tawaneka din a bi vî rengî li dij zarokeka bi navê Cewwa Îstanbûlî li bajarê Hemsê yê li jêr serdestiya hikûmeta Şamî qewûmî bû. Binêrîna te, ev tawanên hovane yên çekdarên Tirkiyeyê dagirker dê heta kengî bidomin û erka saziyên mafnasiyê û civaka navdewletî çi ye? Nêrîna xwe bi me re parve bike.